Rivitiya meya berbuvarin kevnar in Kurdistan'ı dome. U ravaskeha meya vecareji bajare meletiye. Yek ji bajarin Bakurî Kurdistanê meletî, bi dîroka xweya ku heya beriya zayînê diçe, di hembêza xwe de cih dide serboriyên gelek şaristaniyan. Ji Romayê heya Hîtîtiyan, ji medan heya Pers û Ereban, gelek netew bi çand û baweriyên xwe li vir bûne serdest û bûne parçeyek nasnameya bajêr. Ji ber duwarê bazirganiyê de li ser rêyekê stratejîk cih girtiye, her tim şahidiya şerên desilatdariyê kiriye. Di her şerî de parçayek xwe winda kiriye. Di her şerî de guhertineke dixwe de jiyaye. Li gel tevî serboriyên ku jiyan kiriye jî, heya sedsala bîst û yekemîn bi bermahiyên xwe yên dîrokî hebûna xwe parastiye. Duvarê dewlemendiyên dîrokî de stargeha li girê şêran, navenda herî kevin abajêr e. Di lêkolînên ku li vir hatin kirin de hat tespîtkirin ku stargeha li vir yek ji bermahiyên serdema cotkariyê, ango neolîtîkê ye. Ev yek ji tê wê watê ku ji beriya zayînê salên 8000 vir ve li vir jiyan hebûye. Ji ber li rojavayê Çemê Feratê cih digre, di her serdemê de xwedî cihekî girîng bûye. Li gorî daneyên zanyarên ku li vir lêkolîn kirine, ev der ji mîtaniyan heya hûrî û babîlan, ji medan heya bîzans û ereban û heya serdestiya komagenê ji gelek şaristaniyan re bûye wargeh. Heya niha gelek lêkolînên arkeolojîk li vir hatin kirin û hîna jî yên didomin hene. Di van lêkolînan de gelek şopên ji van şaristaniyan derketin li ser rûyên erdê. Di lêkolînên ku didomin de wê encamên çawa derbikevin holê nediyar e. Lêbelê ji dîroka wê ya hezar salan kifşe ku hê gelek şûb û nepenên ku dibin axê de mane jî hene. Ji dîrokeke ew qaskevin xatir xwestin bi rastî jî zehmet e. Lêbelê em vê zehmetiyê dijîn û berê xwe didin navçeya Erebkir. Bermahiyeke din a kevnar. Pira kevir wek bermahiyeke gelek girîng ji serdema sêyemîn heya rojame hebûna xwe parastiye. Pir 30 kilometre ji navenda bajêr dûr li ser çemê Hezo hatiye çêkirin. Di derbarê dîroka çêkirina wê de agahiyên zelal hêjî nehatine bidest xistin. Lêbelê ji bikaranîna kevir û mîmariya wê tê texmîn kirin ku pir di serdema Romayê de hatiye ava kirin. Di çêkirina pirê de xerce Xorasanê û kevirên Moloz hatine bikaranîn. Ev yek jî fikra ji serdema Romayê maye piştî rast dike. Li gel dîrokeke hezar salan pira kevir îro jî li ser piyane û bi dîtbariya xwe rengeke cuda dide çemê Hezo.
وکی کو گلک دوران دردی که ون پیش پریم، لملت یجی کلاه کو به نام کلاه ملت یت پیشوازی کردن، به تهی تایبتیان دریم خو جسردن را ود که. کلاه ملت ی پشت زاین د سال 98 او 117 اند به فرمان امپراتور رومای ترانهانوس هاتیه چکرن. پشتی وی سردمه جگلک شارستانیان در رجیبی استارگه او د ایریشان د پیورا خویا پرست نکریه. پشتی که کلاه در سال 1912 انداد که وده سترکان راسی تقریبات که مزنده. هرچی قص حاطب رستوره کرنجی در گره ناف کلاه در شوپنوان تقریباتان خوددن در. در بشین کلاه ینکو لسر پیان مانه در تکنیکا چکرنی تیخویا کرن. کورین مزن به کورین مولوز رحاتنه هوناندن و به سایه خرجی که حاطیه بکرانین کور به هف گردنه. لگوری دانه این کوهاتنه بدست خستن ده کلاهی ده یانزده دریین تکتنه او نوتو پنج برج جهده گرن. هرچی قاس تویوان دری و برج ایرو نین خویا کرن جی ده فهم کرن که کلاه چی قاس مزم بویه. کلاه ده سال داوین ده تی رستوره کرن. لبله رستوره سوره که پیک هاتیه زرارک مزن دایا خوزایا کلاهی. لی پشتی که تی رستوره کرن جبو سردیران وک ناوند که توریستیک دریه وی جه خزمت را تیوه کرن. کلاه ملتی امواب بن نافچه آرنده بیرداریه که کهونار. جوه دری رد به جن بیرداری انگو پیکر اوزان. او میراته کهون جسردم رومای روژه مرمایه. دوار دیتباری ده میماری رومای گلک باشراد خلبر چاوان. گورین مزن و دریج اینکو به آوائه که سیمتریک هاتنه بکرانین او دونزده ستونین که هاتنه بجیه کرن ویه که گلک باشراد خلبر چاوان. باش نایزانین که جبو چه اف بیرداری هاتیه آوا کرن لبله پشتی که اولا اسلامیت الورده به سردست بیرداری بویه جیهن میشه. وارین کهون این نافچه آرنده به بیرداری را نبسینورن. کلاها زنگی باری جی به قاسی میراته ایندن ده درباری دیروکا ملتی ده به چفکاری. کلاه یک جی میراته این عثمانیانه. پشتا کلاهی کتی گریچیا و جبو تکتنه یک دریوی هیه. دیگر اوه ده کلاه به تاوی بشین خود درناکه ول پیش بریوه. لوره او جی راست سربوری و هلوشاندن دیروکی هاتیه. لبله شوپنگ کوه و پیشوازی بکن بگو من و ببن وان روژن و این زیرین.
Bajari meleti yeku xwedî dîrokeke kevnar e, di pêvajoya dîrokî de bûye navenda gelek çand û baweriyên ji hev du cudatir. Her netew an jî şaristaniyên ku rêya wan ji vir derbas bûye, çanda xwe, baweriya xwe bi taybetiyên wan jiyan kirine. Dêrên kevnar ên ku li bajêr cih digirin jî yek ji nîşaneyên wan çand û baweriyanin. Wekî dêra taşhorûn, wekî dêra venkê. Dêra taşhorûna ku li navçeya Çirmikê cih digire, wek dêreke Ermeniyan li gorî texmînan di sed sala hevdemîn de hatiye ava kirin. Dêr li ser erdekî fireh bi awayekî çargoşa hatiye çêkirin. Tevî beşên dêrê ji kevnan hatiye ava kirin. Di nav sînorên dêrê de li gel eywanên keşîşan beşên perwerde û perestgehê jî cih digirin. Piştî rojên xwe yên zêrîn, di encama êriş û şerên ku li herêmê pêk hatine de wekî gelek mîrateyên din ev dêr jî rastî texribat û talanan hatiye. Di encama van talanan de gelek kevir ku li ser wan motîf û nexşên girîng cih girtine wenda bûne. Dêra veng a ku li navenda bajêr cih digire jî wekî dêra taşhorûn xwedî çîrokeke heman rengî ye. Li ser deriyê têketina dêrê de kitabeyek cih digire. Di vê kitabeyê ku ji çar hevokan pêk tê de tê diyarkirin ku dêr di adara 1067-yan de bi destê Simon Gabiskos ve hatiye çêkirin. Di mîmariya dêrê de kevrên ku hatine honandin, ked û teknika wê serdemê radxel ber çavan. Kevirin her du aliya bi baldari hatine rast kirin û piştre yek bi yek hatine bi cih kirin. Dîwarên der ve jiyên hundir firehtirin. Kevirin hatine bi karanîn li gel sed salan hêjî hewl didin ku dêrê li ser piyan bigirin. Lê mixabin wekî gelek dêrên din ev dêr jî gelek caran bûye hedefa pêkanînên siyasî. Piştî ku gelê Ermeniyan bi darê zorê li herêmê tên derxistin, ev perestgeha pîroz jî rastî êriş û talanan tê. Ligel dêrên wê mizgeftên kevin ên bajêr jî nîşaneyên din ên pirrengî û pirçandiya meletiyene. Mizgefta Melik Sunullah û mizgefta Battal Gazî ji van bermahiyan ên kevinin. Mizgefta Battal Gazî di sala 1224-an de ji aliyê fermandarê Selçukî Alaaddîn Keykubat ve tê çêkirin. Piştî ku tê çêkirin ji bo ola Îslamê li meletiyê belav bibe roleke girîng dilîze. Wek navendeke perwerdî jî tê bikaranîn. Di çêkirina mizgeftê de kevirên jêkirî hatine bikaranîn. Di mînareyên mizgeftê de mozaîkên ku hatine bikaranîn rengekî cuda derdixînin holê. Mizgefta Melik Sunullah jî di sala 1323-an de lehemberî mizgefta Battal Gazî hatiye çêkirin. Lêbelê di pêvajoya sedan salan de gelek beşên mizgefta hilweşiyan e. Tenê minareya wê wek parçaya herî kevnar xwe gihandiye roja me.
Bajaroka Kevin kelehin bi nephen birdariyen balkeş der u mizgeftin piroz. Meleti bi her aliye de xwedî çîrokeke kevnare. Her dewlemendiyên wê ji me re qala beşeke dîrokê dikin. Em jî hêvî dikin ku ew dewlemendiyên wê tu car tune nebin da ku çîroka wê her tim bêvegotin.